Li Taxa Turgut Özal ya Qosera Mêrdînê danê êvarê tîmên taybet li wesayîtekê gula barandin û 4 kesên di wesayîtê de bûn jiyana xwe ji dest dan. Hate zanîn ku birayê mezin ê Aydin Erdem ku di sala 2009 de di dema çalakiyê de li Amedê ji aliyê tîmên taybet ve hatibû kuştin, Cengiz Aydin jî di nav 4 kesên hatine qetilkirin de ye. Cenazeyê Cengiz Erdemê rêveberê DBP'ye li morga nexweşxana dewletê ya Mêrdînê ji aliyê malbatê ve hat teşhîs kirin. Rêveberê DBP Erdem di 12 qewnî de dema Taxa Firatya Nisêbînê ku dibin pêkkanên o halê de bû ziyaret kiribû û li wir bi endamê Meclîsa Partiyê yê DBP Firat Alokmen ve hatibû bin çavkirin û pêştre serbest hatibû berdan.